Kerema Xwedê ji bo me wek mebest û teşwîq e, ji bo ku ji bawermendan re bibin alîkar ku jiyanek xwedawend bijîn. Divê em wan bi eşkereyî hînkirina li ser kerema Xwedê ya xilaskar a ecîb wan teşwîq bikin. Gava ku em li tiştên ku Pawlos ji Tîtos re nivîsî dinêrin, em li ber xwe prensîpek jiyanê ku herbar ji bo her kesî ku bi Jesûsa Mesîh bawer dike dibînin. Û ev axaftin me derdixe pêş pirsek pir girîng, ew e, Çi tê xwestin ku her kesê ku li pey Mesîh dimeşe ku bi guhezînê da ku bigihêjê pîvana bejna tejebûna Mesîh? Pawlos bersêva vê pirsê dide û em dikarin vê prensîpê bi xwe bi vê awayî binînin ziman, Ji kerema me re lazim e ku em ji me re bibe sedem û teşwîqek ku em bi xwedaperstî bêjin û ev e ya ku Pawlos Li vir di nameya Tîtos de behsa wî dike. Ew ji vê beşê re dibêjin kerema Xwedê. Ji ber ku Pawlos ji destpêka vê beşa nameya xwe di vê gotinê bîkar tîne. Em Tîtos di du ayetên 11 û 14 dixwînin. Çimkî kerema Xwedê ya rizgarkirinê ji hemûan re xuya bû. Mirov, dema ku îfadeyê ji bo hemû mirovan tê bikarnîn, li vir tê wataya hemû kesên ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh anîne. Ew bi vê keremê bi her kesî re mijûl nebe û wan fêrî jiyanê neke. Lê li vir ew li ser mirovên ku Mesîh nas kirin û di jiyana xwe de keremata wî ceribandin, ji ber vê yekê wan xebata xilasiyê qebûl kir. Li ser bengeha pejirandina me ya xilasiyê, Kerem li vir fêrî me dike ku ew çawa bêjin. Em dîsa dixwînin, ji ber ku kerema Xwedê ji hemû mirovan re xiya bûye, me hîn dike ku ew ji fihûşê û xwestikên dinyayê re şikir bikin û li dinyaya îroyîn bi aqlemendî, razdarî û teqwa bêjin. Ji hatina Mesîh 2000 sal berê heta hatina duyemîn a Mesîh. Li hêviya pîroz û xwebandina rûmeta Xwedayê mezin û Xelaskarê me Îsa Mesîh digerin, yê ku xwe ji bo me guhirt, da ku me ji her reheqikiyê xilas bike û ji bo xwe mirovên taybetî yên ku bi kirînên xwe yên qenc de bi qîret in, paqij bike. Û ev fikrê me vedigerîne ya ku wî ji Efesiniya re nivîsî dema ku wî ji wan re got ku bi keremê ew bi baweriyê xilas dibin û ku ev ne ji wan e lê di gariya Xwedê ye. Lê ew berdewam dike û dibêje ku em karê wî ne ku di Mesîh Îsa de ji bo karên qenc in ku Xwedê amade kirin ku em ê tê de bimeşin hatine afirandin. Weke bawermend divê em bi xîret û xîret van karên qenc bikin. Nexwe çima em gerekê bi xîret û xêma van kirînên qenc bin? Bersiv, ji ber ku Xwedê bi dolovaniya xwe gaziyê me kir û berî ku kar were damerzrandin em di Mesîh de bijartin. Kerem Merhemet û hezkirina wî sedem û motîvasyona wî jî ye. Û Pawlos ji vê yekê re îbadeta me ya derûnî dibêje. Ji ber rihm û rehma Xwedê ya li ser me em bi xîret û dilşad in ku bêjin û karên qenc bikin. Ev raman pir girîng e ku were balkişandin, nemaze bi mirovên ku di nav civatik bawerî de mezin bûne ku xebatan wekî bingeh û garantiya rizgariyê dest nîşan kirine. Divê em xwe piştrast bikin ku yekanê şêrt û garantiya rizgariyê bawerî ye. Li heleqa sittê 11 ev kirin delîl in ku ev îmana rast e, wekî din tirs motîvasyona çalakiyê ye. Ji ber ku wê hingê ez ditirsim ku ez xelasya xwe winda bikim. Ev rewşek ne rast e û tirs neke ku mirov di nav tirsa windakirine rizgariyê xwe de bêjî. Pirtûkek bi navê Dîsîplîna by Gracia GF. Strombeck, GF. Strombeck, û. Û pirtûk behsa heman ramana axaftinê dike ku Pawlos bi Tîtos re dipeyive. Kerema Xwedê me hîn dike ku wekî bawermend em bi Mesîh Xwedawend dijîn. Li ser bengeha tiştê ku Xwedê di Mesîh de ji me re kiriye, ev asta ku divê em pê bêjin. Ji ber ku em çawa dikarin ji vê yekê kêmtir bêjin li gorî her tiştê ku wî ji bo me xebetî di berdêla rehmên ku me wergirintin. Em di jiyana xwe di ji bo Mesîh mezin dibin û mezin dibin. Divê em bibe motîvasyon, ne tirsa windakirina rizgariyê me. Rizgariyê me bi eslê xwe bi karên me ne girêdaye, lê di berdela hezkirin û dilovaniya ku me vergirt û bi wî re bû rizgariya me bi keremê ye. Em nikarin bi te awayî bêjin û bibêjin ku xilasiya me bi eslê xwe bi xêrê ye. Xwedê dixwaze ku hezkirin û teqwa me bibe bersîvek ku jiyana me bi gune gunjan û hêjayî benga me ye. Rizgariya me bi keremê ye. Em nikarin bi ti awayî bêjin û bibêjin ku xelasiya me bi eslê xwe bi xêrê ye. Xwedê dixwaze ku hezkirin û teqwa me bibe bersîvek ku jiyana me bo gunjan û hêjayî benga me ye. Ka em dîsa vê beşê bixwînin. Tîtos du eyet, 11 eyet, 14 û bila ev fikir di dilê we de li ser mebest û mebesta ku em bi xwedaperestî bêjin di dilê wî de cih bigire. Çimkî kerema Xwedê ya xilaskar ji hemû mirovan re xuya bû ku me hinî înkarkirina fehûşê dikin. Û em li vê dinyayê îroyîn bi serebûwerî, dadperwerî û xwedavendî dijin. Lê benda hêviya pîroz û xwebabûna rûmeta Xwedayê mezin û Xelaskerê me Îsa Mesîh in. Û dîsa mebesta me bi bîr tînin, ew kar e ku em ji bo me xebetiyê ku xwe ji bo me da, da ku me ji her neheqiyê xilas bike û ji bo xwe mirovên taybetiyên ku di kirînên qenc de xirtixkêş ên paqiş bike. Ev me digihîne pirsekê pratîkî ya ji bo hezkirin û spandînê. Gelo ev prensîpa keremê çawa rê li ber bawermendan digirê ku ber bi yek ji her duhîdek û diloban ve biçin. Gelo ew bi çawazik bawerî ya qanûnî dijin an jî bi paşguhkirina girîngiya teqweyî dijin? Dema ku em fikra xwe Pawlos di vê beşê de ji Tîtos re rev kir fehm dikin. Em ji beşên din ên nameyên din ên ku Pawlos nivîsandibû fehm dikin, ji ber ku vê yekê em diçin Romayî 12 ayetên yek û du, Ji ber vê yekê ez ji we dipirsim birano bi dilovaniya Xwedê Ku ti vê wetatiyê ku li ser bengeha rehma Xwedê û kerema Xwedê ev e ku hûn bedenên xwe wekî qurbanekî zindî, pîroz, meqbûl pêşkeş bikin li ba Xwedê îbadeta xwe ya derûnî. Li vir fikir ev e ku ji ber kerem û dilovaniya Xwedê em bedenên xwe wekî qurbaniyek zindî, pîroz ku Xwedê qebûl dike pêşkeş dikin. Û ev îbadeta me ye û ew çawa vedibêje û li gor vê heyamê nebin lê bel bi nûkirina hişê xwe çiklê xwe biguhirin da ku hûn daxwaza Xwedê bijerbînin qenc, xweş û temam. Ger em fehm bikin ku Pawlos ji Tîtos re çi nivîsî, em ê her tiştê ku Pawlos di nameya xwe ya ji Romayinan re nivîsî de fehm bikin. Pawlos di 16 beşên pêşin ên nameya xwe di ji Romayiyan re diyar dike ku kerema Xwedê çi ye, dilovaniya Xwedê çi ye û dilovaniya Xwedê çi ye. Û paşê ew di beşa duwezdan di ji wan re dibêje ku li ser bengeha dilovaniya Xwedê em bi rengek xweş dijîn ji Xwedê re. Û ev eynî tişt ê ku li wir ji Tîtos re got. Û çaxê me diçin nameya Pawlos a ji Efesiyan re em heman awayê ravekirina ramanê dibînin. Gava ku ew gihiştî beşa çar, ew van peyvan di eyata yek an de dibêjê, Ji ber vê yekê ez ku di Xudan girtiye ji wê lava dikim ku hûn bi awayekî hêjayî benga ku hûn ji re hatine gazîkirin bimeşin. Bi karanîna peyva tê vê watayê ku ev encama gotinên pêşiyan e. Ji ber vê yekê ez girtiyê Xwedan ji we lava dikim ku hûn hêjayî wê bangexwaziya xwe hûn pê hatine gazîkirin revêherin. Bang kerem û dilovaniya Xwedê ye ku Pawlos di sê beşan pêşên nameya xwe ya ji Efesiyan re rave kir. Wî ev peyam ji destpêkê ve dest pê kir ku ew ji mirovên bijartî yên biriya demerzandina dinyayê re, yên ku ji hêla Mesîh ve hatine xilaskirin û bi Ruhê Pîroz ve hatine morkirin, hati şandin û paşê kerem û dilovaniya Xwedê rave dike. Beşa çaran digihije encamê ji ber vê yekê ez girtiyê di Xwedan de ji we lava dikim ku hûn bi şewazekî layîqî bangexwaziya ku hûn ji re hatine gazînkirin bimeşin. Û ew xebera mayî temam dike û ji wan re şirovê dike ku çawa li gor benga ku jê re tê gotin bêjin. Ev heman raman e ku Pawlos di başa ku ji nameya xwe ya Tîtos re dixwîne de kurt kir. Gava ku em fikra namayê Pawlos ji Tîtos re fem dikin, beşên din ê namayên Pawlos ji me re zelal dibin. Û Pawlos di Efesî de peyva meşê bi kar tîne, yanî reveçbûn an jî reveçûn heye, wek ku tê gotin bimeşin. Piştî vê yekê di beşa duyemîn de di namaya Efesî de wî behsa reveçûna di jiyana nû de kir. Di jiyana nû de jî tê wataya reveçûna di ronahiyê de ji ber ku em hatine gazîkirin ku em ji tariyê derkefin. Her wiha behsa tevgera di hezkirinê de kir. Ji ber vê yekê em ji hev hez dikin çawa ku Mesîh ji me hez kir. Ji ber vê yekê em vê prensîpê dubara bikin û wê baş bi bîr bînin li ser kerema Xwedê weke motîvasyon û motîvasyona ji bo me Xwedê bêjî ji bo ku em ji bawermendan re bibîn alîkar û xwedaperestî bêjin. Divê em wan bi zelalî fêrî kerema xilaskar a Xwedê ya ecîb wan bikin. Ya ku Pawlos li vir di nameya xwe ya ji Tîtos re kir, ev e ku ew di nameya xwe ya ji Romayniyan re hîn kir û di nameya xwe ya ji Efesiyan re û ji dirên din re peyman nû û revand nû re ev e.